Belê li dor vê mijarê me mêvanek heye, ew jî Mamosta Ebdullah Salih endamê berê yê Parlemana Iraqê ji Duhokê digel me ye. Mamosta Ebdullah Salih tu gelekî bi xêr hatî li destpêkê. Eger em bihên sereray wan çend asteng û hewlên layenên cêwaz yên Iraqî û yên navxweyî jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û şanda ku bi fermana Mesrûr Barzanî çûye Bexdayê û telefona Serokwezîran gel yê Mihemed Şîa Sûdanî serkeftineka dî encam da û gihiştina rêkeftinekê. Ev rêkeftina henê cenabê te serborek hebûye çar sala li Bexdad û endamê pêşûyê yê Perlemanê Iraqê bûye. Ew eqliyeta henê dê çawa ev rêkeftine ya duhî hatiye encamdan û ev serkeftine ête parastin? Spas bo ewe bo hemî bînera. Wez'ek li Iraqê çê bîye zanî berî nuhe em di qonaxekê de jîn heçî cada xwe livan diba colan diba dijî dijî meselen li herêmê ew ê viya ba ela esas cemawerî bi xwe çêkir vêt xelkê herêmê colan diba dijî dijî xelkê dî yê Iraqê dijî Bexda dijî hizbên dî dijî nuzaçî û Bexda jî pêncqatî vê hindê bîye. Ev qonaxe nuhe nemaye. Iraq bi herêm ve ev qonaxe me derbas kiriye. Hîç kêşeyek nîne. Eger îrada çareserkirinê hebit neête çareserkirin. Cihê xweşhaliyê ye a nuhe li Kurdistanê Îrada çareserkirina kêşa heye we bi hêz e li gel hikûmeta Bexda. We li Bexda jî îradek baş heye bo çareserkirina kêşa. Teb'en ev hindê nagehînit ku li Bexda yan li vêrê îrada çêkirina kêşa nîne. Ne ew îrade jî her maye. Ev e bêjîn siraek e yê hey û dê mînit û dê berdewam bit. Em nuke berî nuhe min gele cara gotiye û min bi nivîsan jî belav kiriye. Me em nuhe evro em ê di qonaxa têperbînê de ye bo kiyanek destûriyê rasteqîne. Yanî dam û dezgahên Herêma Kurdistanê hemî biguncin li gel destûrê Iraqê. Çunke em wekû kiyan em hebîn berî destûrê Iraqê yê nuke çê bit. Fe gelek gelek dam û dezgehên me ne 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 guncaw bûn. Niha em ê di wê qonaxê de. Ser esasê bingehê vê qonaxê îrada çareserkirina kêşa heye. Destke cihê daxê ye. Cihê daxê ye ku wexto wextê hindek tiştên teknîkî ez va ev tiştên hebîn tiştên teknîkî bîn bi heqîqet. Ne tiştên gelek mezinên destûrî û wisa tiştên teknîkî bîn. Xelkek hebit van kêşên hosa biçîk bi xwe îstîxlal kit û propagandê li ser bikit û dijî hikûmeta herêmê û dijî herêmê, dijî hemî herêmê bi kar bînit. Gelek cara min hind gelek tişt xwendin cihê Facebookê de ev e rojê dimahîkê yê di Herêma Kurdistanê ne. Herêma Kurdistanê ser lêva roxandinê ye. Herêma Kurdistanê lawaz e. Herêma Kurdistanê nizanim çi ye. Ev e yanî ev e propagandek gele gele bêxêr e. Ev ê ser vî bingehî propaganda bikit bawer nakim hîç destkeftekê bînit. Bawer nakim hîç hîç tiştek boyî bi dest vebêt. Ji ber hindê çaverêkirî bî bi heqîqet layê min bi xwe çaverêkirî bî ev ev kêşe zûka çareser bibe Baş. we çunke îrada çareseriyê heye. Îrada çareseriyê li dev hikûmeta herêmê heye, Baş. îrada çareseriyê li dev Bexda jî heye, li gel nebîna li gel hebîna îrada kêşa. Yek Baş. xal min ê hey di vê xalê de ez bêjim. Ez dawa ez dawa ji hikûmeta herêmê dikim. Yanî gelek gelek baş e û baştir e ew kêşê li gel Bexda hebîn çi ne? Çi bî yanî kêşe hebîn? Meselen bo mesela xalê sinorî. Bo mesela xanê sinorî me digot meselen em dê data dîne we. Wan digot ne hemî her hemî dahatê xalê sinorî bêxin jimarek bankî de teslîmî wezara darayî bikin da 50 sedê bo herêmê vegerin. Ev e ne kêşek gelek mezin a. Baş e mamosta. Bila hikûmet bêjit xelkê. Baş e mamosta. Hikûmet bêjit ev e kêşe ye, ev e kêşe ye, xîlaf ser vê heye we me nuke jî. Ez dawa dikim bêjin xelkê me çawa çareser kir. Temam Yanî baş e. çareserî Li dor wê xalê ku çareseriyê. eve bîn xîlaf me wisa çareser Baş kir. e mamoste. Her li dor wê çarçovê çareseriyê û îradeya çareseriya we te behs kirî te wesif kirî ku hikûmeta herêmê ku ew îradeyeka cidî ya hey di çendîn qonaxên derbasbûyî de her wisa jî hikûmeta Sûdanî ji layekê dî ve yê Kurdistanî ev layanên yên Kurdistanî çi part bin çi yên dîtir bin Heta çendê yê tarîkar in, palpiştê wê îradeya siyasî ya çareseriyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji layekî ve û Hikûmeta Sûdanî ji layekî dîtir ve. Her wisa jî ew li Bexdayê jî. Belê tu bûn behsê wan layanên siyasî ya û îrada siyasî ya li Herêma Kurdistanê hey çend tarîkar e, palpişt e bo wê îradeya çareseriyê ya dev Hikûmeta Herêmê. Min got îrada çareseriyê bi xurt e, li vêrê jî we li Bexda jî, we îrada çêkirina kêşa ji xurt e, li vêrê jî we li Bexda jî. Bi heqîqet min biryar daye ez navê çu hizba neyînim xîlalê du heyva de. Ez behsê çu hizba nekim yanî bi nav. Navê çi hizba neyîne, navê çi parta û çi lana neyîne, belê tu bo min şirove bike çend harîkar in. Lê ew ê. Ew ê harîkar nebit bo îrada çareserkirina kêşa cihê wî nav xelkê de namînit. Zanî xelkê me têr bîye ji kêşa, xelkê me ji muşkîla têr bîye, xelkê me mandî bîye, xelkê me îstîqrar divêt, xelkê me avadankirin divêt, xelkê me jiyan divêt, xelkê me. Moçê xwe divêt, kehreba divêt, av divêt, rêkûban divên. Eve hemî nayêt kirin eger ev kêşe neên çareserkirin. Yanî ew ê harîkar nebit bo çareserkirina kêşa bi şêweyek cidî dijî xwastêt xelkê herêmê ye. Dijî xwastêt xelkê Herêma Kurdistanê ye we dijî dijî daxwazêt wî ye. Ji ber hindê ewî cih namînit li nav xelkê de. Bi heqîqet dê îflasek mezin kit ji ber hindê baştirîn rêk we ez destxweşiyê li hikûmeta herêmê dikim we li serokê hikûmetê dikim we daxwaz jê dikim hêşta pêngavê cidîtir ji bavêjin bo bo çareserkirina hemî kêşa bo çêkirina îstîqrarê bo çêkirina êmnahiyê di nav dilê xelkê herêmê de ku da da rehet bin we rûnin xwarê we we piştgêriya hikûmetê xwe hêztir bikin we daxwazê xelkê baştir bêne bi cih înan. We ew ê ew ê ew ê harîkar nebit bawer bike cihê wî namînin nav xelkê herêmê de. Baş e berêz Ebdullah Salih endamê berê yê Perlemanê Iraqê ji Duhokê gel me bû gelek spas.